Selam aleykum dem baş. Guhdarên delal û hêja û bi rûmet. Gelî xwişka gelî biraderan. Niha suretkî Qur'anê heye suretê şikeftê, suretê kef, suretê eshabul kef, suretê hevalê şikeftê. Ev eshabul kef li Tersusê heye û li Meraşê heye, li Avşînê û li Licê heye. Gelo li van hersiya li kî canî ye? Ez dixwazim hûn baş guhê xwe bidine min û hûn min guhdarî bikin. Evan xorta li welatê Kurdistanê ne, li cihê Kurdistanê çêbûne. Ew bi xwe jî Kurd in, di welatê Kurda de jiyane. Ez dixwazim behsa van xorta bikim ku çawa rastî kîjan ez derxime holê gelo rast li parêzgeha Amedê navçeya Licê li wir e yan jî li deverê din in. Ka em lê binêrin û em bêjin ji we re. Yek, bajarê Deqyanûs li Licê heye, lewra evana jî ji ber Deqyanûs reviyan. Dido, Fîsê yan Deşta Fîsê yan Afes yan Efsûs ew jî li herêma Licê girêdaye bi Licê ve ye, ew jî li wir e. Sisê, bajarê Antaxê çawa ku dibin Antakya, Antaxê yan Antaq ew jî navçeya bajarê Licê ve girêdaye. 4, Deqyanos ji hevalê şikeftê re dibêje ez vay diçime Mûsilê, ez hefteyekî dimînim û têm. Ez werim erge win nezvirin ser dînê min, win xort in, heyfa min we tê zê we hemiya bikujim, lewra nabêna Licê û Mûsilê merû kare hefteyekê bi hespa here û were. 5, Li gora Quran dibêje, Roj dema ji rojhilat derdikeve li rastê şikeftê dixe. Dema roj diçe ava jî ji alî çepê şikeftê ji wan derbas dibe. Ez çûme ser ev şikeft eyn wisa ye ku ana rismê wê jî li hemberê we ye û bilind e, çiyakî zehf jî bilind e. Meriv bi merdîwana diçe wê dirê. 6, Evan Eshabilkehf xortên şikeftê Ew jî Kurd in û di welatê Kurdistanê de jiyane, wek Îbrahîm eleyhîsselam, wek Eyûb eleyhîsselam, wek Zulkîf eleyhîsselam ku çawa ewana jî Kurd bûne. Ayetê Quranê di heqê vana de pir in û pirkî pir û ayetê Quranê jî di heqê vana de sûretekî zaf behsa behsa wan e. Guhdarên delal. Ez çûme ser şikeftê, ser vê mixarê min teftêşa wî kir, min eva Avşînê jî kiriye û min eva bajarê Tersûsê jî kiriye. Lê mixabin ê bajarê Licê bera ku ciyê Kurda ye bêxweyî xwe danin. Ka çend heb wêne min li wê dirê kişandine ez yek yek ji we re bînime pêş ku ev wêneyê hanê li jora şikeftê me kişandiye ku Eshabulkehf li vir in. Belê. Eva jî zikê şikeftê ye ku me kişandiye zikê şikefta Eshabulkehf e. Ev her du wêneyê di jî zikê şikeftê de ne ku ew şikefta em behsê jê dikin em dibêjin welatê Licê ye. Eva jî zikê şikeftê ye. Zikê mixarê. Birayên delal, mixara ava ku kûr merû tê de xwe berde û şikeft a ku pêşiya wî vekiriye. Guhdarên delal evê ku ana hûn dibînin eva şikefta wan e pêşiya wî vekirî bû, lewra şikeft pêşiyê wan vekirînin. Di vir de jî hûn dizanin ku jo de merdîwan de merû xwe berdide tê. Wexta ku ev heşt heft hevalê şikeftê ku tê de radizên, Direvin dikevine şikeftê ku Deqyanûs tê dibêje wele vana revîne, çûne çûne kê dirê ku ketine şikeftê. Ew jî tên pêşiya şikeftê dîwar lê didin. Ne ev dîwar e, ew dîwar xera bûye, belkî 10 cara ava kirine. Evî dîwarî lê didin ji bo ku tê de bimirin. Rebbê alemê jî destûr da wana, alîkarî da wan, lewra ew ji bo Rebbê xwe ji pûta re secde nebûn, bi xebera Deqyanûs nekirin. Ji Xwedayê xwe hez kirin, Xwedê Teala jî dua wan qebûl kir û alîkarê wan bû 309 sala di xew da man. Guhdarên ezîz, 309 sal. Êca hinkî ez ê wisa bi ecelebûn behsê jê bikim û pê de herim. Malûm e ferqa Deqyanûs û Atatürk qel tune. Ewî jî şewqe dan serê me, tango li me kirin, hîzara me ji me kirin, şaşikê me ji serê me kirin, riyê me qusandin, camiyê me kirin tewlê hespa, kirin ciyê Ciyê eskera qanûnê nîzama gawir ji me re anîn û Qur'ana me ji nava me rakirin, dersê me qedexe kirin, tekiyê şêxa qedexe kirin, medrese qedexe kirin. Azan qelabtin bi zimanê Tirkî û her her wiha her tişt anî serê me kesê ku li hemberî wî rabiya hebs dikir. Ew jî Deqyanûsê Dudya ye. Dibêjin piştî Nebî Îsa li bajarekî Romayê ku Efsûs ya Fîs ku ev dera Licê ku em basê dikin, Lewra wexta fetha Diyarbekir jî hatî kirin ne destê Kurda bê destê Romê da bû. Neyse em vegerin ser mijara xwe, dibêjin piştî Nebî Îsa aleyhîsselam li bajarekî Romayê Efsûsê serokî cewrkar bi navê Deqyanos hebû gazî her kesî dikir bar perestiya pûtan. Kesê bi gotina wî nekira dikuşt. Birayên delal ev tiştê ez ji we re dixwînim û dibêjim ez ji Quranê xeber didim. Fêm dikî? Navê komela wî çend xortên bawermend nav komela wî de çend xortên bawermend hebûn nedixwestin ji pûtanan perestiyê bikin û ji bo wan qurbana goriya ser jê bikin. Deqyanosê xedar bi rewşa wan hisiya û wan xwest bal xwe û ji wan re got, Eger hûn ji pûta re perestiyê nekin û ji wan re qurbana serjê nekin, ez ê we bikujim. Wan jî qebûl nekir, gotin, Em bi xeyr ji Xuda ji bo tu kesî perestiyê nakin. Gotin, Xudayê me ew Xuda ye ku hemiyê zemîn û ezman aferandiye. Em bi xeyr ji wî ji bo tu Xudakî dîtir perestiyê nakin. Eger em wisa bikin wê gavê em derewa dikin. Deqyanos got, Gunehê min bi we tê, Evayê ez diçim Mûsilê hefteyek din têm, eger hûn nezivirin ez ê we bikujim. Em li vira hîkaya wî bi li gor ayet û hedîsê em ê bi kinayî tiştê ku tên bîra min ez ê bêjim. Guhdarên delal piştî ku Deqyanos ji bajarê Mûsilê fetilî hat got gelo ewan xortê min li ku ne lewra sê heb ji wana şêwirdarê min lê rastê bûn, sisê jî şêwirdarê min lê çepê bûn û şivan û kûçkê xwe jî li çolê gihîştine wan, navê kûçkê wan Qitmîr e. Birayên ezîz, got wele vana reviyane çûne ketine şikeftê. Ê got baş e. Çû derê şikeftê li wana girt. Evan xortê Kurd 309 sala di xew de man. Guhdarên delal, ku ez basa dibêm xortê Kurd li zora we tên. Li zora hinek însana tên, li zora hinek mela tên. Pekî ku ne kurd in kîn in? Ereb di vî welatî de jiyane. Ma ereb di Licê de jiyane? Na. Faris tê de jiyane? Na. Çax hestê Îsa de ma Turk li vî welatî hebûn ji bo Xwedê? Naxêr. Kî hebûn? Kurd hebûn. Çira li zora we tê? Qey însanê baş Kurdan rabin eyb e? Qey Kurd hewqas melûl û zelîl û feqîr û bêkes û bêxwe in? Erge ku ji van însanê baş wisa ji Kurdan rabin gelo merteba wan kêm dibe? Dereca wan kêm dibe? Gelo zeîf dibin? Gelo quweta wan îlahî kêm dibe? Ku em divên pêxemberek Kurd he bi hev re hicûmê me dikin? Lê feqet em ê bêjin. El bajarê Bursayê me kesê ku qebûl nake van xorta Kurd in ez hazir im bi Tirkî divên hodrî meydan meydan va meydana şêra û mêra hazir e ez numara xwe jî ji we re bêjim kerem ku win em ê mucadele bikin erge ku van xorta Kurd bûn win ê bêjin me tobe ye ji niha pê de em gû naxwin û em ji Kurda xeber nadin. Erge ku inca qeydê we bû ne Kurd bû, guhê min jê kin û herin. Û ez ê mesrefa we jî bidim. Ji Kurda hez kin. Kurd in û ji hev hez kin. Deqyanos rabû em werin ser mijara xwe. Deqyanos rabû derê vê şikeftê li wan girt. 309 sal ji xew hişyar bû navê yekî Yemlîxan bû. Hevala ji hev re gotin kuro em çiqas razane hinka got êvarik bû hinka got şevik bû hinka got Allah elem Xwedê çêtir pê zane hineka got wele em nizanin ku em çiqas razane eva neynokê me dirêj bûne porê me dirêj bûye kûçkê me heft car cihê xwe ewez kiriye kûçkê me nigê xwe pêşiya şikeftê de berjêr kiribû eva vî seyê me cihê xwe degişkiye pûrta xwe hemû weşandiye. Ê got baş e zikê me birçî ye lewra Xwedê Teala xewa mirinê havêt û bi ser wan mîde vala bûye av tê tine û xwarin tine. Kî yê me here nan gotin Yemlîxan diha bi aqil û zana û şareza ye bira ew here. Pereyê zemanê Deqyanos bi Yemlîxan re bû Yemlîxan daket bajarê Deqyanos. Wexta hinek erzaq ji xwe re kirî pere da xwe yê dikanê jê re got got ev pere naçin ev pere te xezîne dîtiye ev pere Te ji ku aniye ev bi zemanê ê kevn in vana nabûrin ê Deqyanos in. Deqyanosî tune. Evî got ma çi bû ji Deqyanos? Got Deqyanos 300 sal e miriye. Evî rabû rewşa xwe ji serî heta binî çîroka xwe hîkaya xwe tev ji wan re got. Ev xelqê dikanê gelek kêfxweş bû. Milûkê wî zemanî jî yekî misilman û bawermend ji Xuda hez dike. Rabû bi milê vî xortî girtin birin bane milûkê xwe. Evî derdê xwe tev ji milûk ra jî got. Her kesî wî dane pêşa xwe wî qutsal zanin jê hez kirin û wê berê xwe bidin şikeftê. Car di milûk jê ra got got madem ku rast e û tu derewa nakî tu rast dibêjî gelo tu mala xwe nas dikî? Got erê wele ez nas dikim feqet gelek guhertine xanî hatine guhertin ez mala xwe dizanim. Da pêşiya wan çûn tevî milûk û heyeta xwe li derê mala xwe xistin. Mala Yemrî Xan. Kalekî extiyarê nûranî ku bi emrê xwe dora sed salî ye ewî derî li wan vekir got kerem kin. Lêborînê dixwazim min derî girt dengê selata tê bira zêde û nebe. Got mala min ev e, kalê extiyar derket milûk jê re got, got kalê extiyar gelo di zemanekî bihurî de weye bavê te kalê te behsê nekine, negotine wele zemanekî de yekî me hinda bûye, got belê zemanê Deqyanos de bapîrê kalê min navê wî Yemlîxan e ew wenda bûye me hay jê tine ew gole kalê we ev. Car di bawer nekirin, gotin Yemlîxan zikê hundirê malê tiştekî ku tey veşarî tiştekî qîmetlî değerlî hebû gelo, got belê. Pirtûkê min kîtabê me yê dînî ku me ji Rebê xwe re îbadet dikin me ji tirsa Deqyanos kirî nava xaniyê xwe. A ku ji dora metrekê nîşan da ku av ra bikolin gelek kîtabê min di vir da bin. Kolan rast e kîtabê wî zemanê derxistin bi her hawayî Yemlî Xan bawer kirin bi elbane û bi zikir bi şi'r û kilam berê xwe dane şikeftê. Lê Yemlî Xan got gelî bira Hevalê min çav we bikem wê bitirsin. Wê bêjin way Deqyanos û eskerê xwe hatin wê me bikujin. Belkî dua bikin hûn îmha jî bên kirin. Belkî hûn jî bimirin. Ya ew dua bikin ew bimirin. Ka misade kin ez her me hundir hêşim. Û li xwarê bisekinim. Yemlî Xan rabû çû ba hevalê xwe got malmîratino 309 sal em di xew danin. Rebbê Ezetê ev kerem bi me ra kiriye bi kesê ra nekiriye. Evan xortê ciwan tev jî bê jin in. Evan xortê kurd ku ji Rebê xwe re serê xwe danîn ji Deqyanos re dananîn, pirî ku bi bîr û bawer û zanîn bûn. Gotin ka lê binê revay temamê miletê li pêş binya me de ne û tên. Wê bên me ziyaret bikin. Evana gotin wey gidî madem Xwedê ev kerem bi me re kiriye, evana bên wê destê me paçî kin, wê piyê me paçî kin, wê serê me paçî kin, wê qurbana ji me re şerjê kin, wê qesra ji me re çêkin, wê xaniya ji me re çêbikin, wê pera bidine me, wê heywana bidin me, ew çax em ê ji riya Xwedê dagerin. Em ê gunehkar bin. Lê em çi bikin? Got em ê dua bikin nanê xwe bixwin. Û em ê dua bikin bên ya Rebî me dinya navê Tu car din me têxî xew xewa mirinê û em razên. Destê xwe bi hev re bilind kirin. Lewra gelek dua hene zû qebûl dibin. Çi ne ew duayê ku wisa zû qebûl dibin? Dua ji dil e. Dua ji dil zûka tê qebûlkirin. Weke dua Eshabul Kehf ewan xortê Kurd dua kirin û mirin. Weke dua Hezretî Yûnis di zikê Masî de zarezar kir bi Xweda re Xwedî wî avêt derve. Weke dua Hezretî Eyûb got ez şermê dikim ya Reb ji te bixwazim şîfa bedena xwe, êdî tu dizanî. Û weke dawa dua Hezretî Resûlullah li herba Bedrê çav neyara ket nikarin hindik in, 300 heb in, 313. Neyar 3000 esker in gazî kir got ya Rebî eva gucê me qasî wan anîne ji dil gazî Xweda kirin. Dua ku tu ji dil bikî Xweda wê qebûl dike evan xortê Kurd ji dil dua kirin Xweda dua wan qebûl kir. Wefat kirin evî milûkî rabî wan şûştin wan di wê de veşartin rabû li ser derê lewhê navê wan Eshabul Reqîm û Eshabul Kehf û hem navê wan û hem tarîxa ku razane û hişyar bûne tev de yazî kirin. Zeman pê de hat ew dîwar jî hilweşe, ew lewhe jî ana tine. Milûk her yekê tabûteka ji zêr ji wan re çêkir, wan kir zikê tabûtê. Êvarê Yemlîxan nehişt Milûk razê hate xewnayê got Milûkê min em ji axê çêbûne me têxe nava axê ancax ax me sitar bike. Ne ji axê be em îdara me di cihekî de nabe. Guhdarên ezîz, ey çaxê Milûk rabû wan ji tabûtê zêr derxistin û wan kirin axê. Lê heyf û mixapin mixabin pirî ku zeman derbas bûye 2000 sal belkî heye ana qebrê wan. Diyar nîne di zikê şikeftê de bin yanê ergel dervayê şikeftê bin feqet şikefta wan diyar e û ew jî li dor madarê wê nin. Guhdarên ezîz, bajarê navçeya Licê qedîm e. Qedîm e û hey mezin e. Pirkî pir mezin e. Cihekî dîrokî erge ku hûn lê bigerin hûn ê tiştê pir xweşik û delal bibînin. Bajarê Antakya heye qeyrê me wisa got, çawa li bajarê Licê bajarê Antakya jî heye. Qel'e tê de hene, minara çargoşe tê de heye, bi mixare ye. Hem cihê şaxek ava Dîclê jê dertê. Û li welatên Licê Belê neviyê belê xan xan hene pirê qedîm hene bajarê Deqyanos heye eserê vana teva hê ana ji piyan in û gunde gundê Fîsê heye ku jê dibin Efsûs û behsa Yehûdî Asenê jî heye di qiseta Eshabul Kehf de bi gumana min de ew Asenê Sinê ye, gundê Sinê ye. Hêvîdar im ku we bi dilê we bû lê feqet pir dirêj e erge min telefona xwe ez bêjim wexta hûn hez kin di telefonê de ez dikarim beşdarî bim ji birayê xwe re ji heval û dosta re bêjim. Telefona min 0532 333 29 51 0532 333 29 51. Evan xorta dubare dikim kesîn ve kesîn. Karim sond bixwim ku Eshabul Kehf mixara wan Licê ye û Kurd in. Û kî hez dikin mala we ava, hûn hez nakin jî Xwedê we hîdayet bike bi xatirê we hûn bimînin xêr û xweşiyê de.